Li dijî girtin û êrişên li ser ciwan û jinên Kurd li Til Heslê û Til Eranê, gelê Rojavayê Kurdistanê di derengiya şevê de derketin xwepêşandanan. Ciwan bi hêrs bûn, gotin em van kiryaran qebûl nakin û gotin bila hikûmeta demkî ya Sûriyeyê dest ji van polîtîkayên xwe berde. Nûçegihanên me jî li qadan bûn û helwesta ciwanên Kurd yên li Hesekê, Qamişlo û Amûdê bi van dîmenan û bi van azlayfa bi me re parve kirin. Hûn tev de dizanin îro li bajarê Til Eranê dest dirêjî li ser jin dayikên Kurdan hatine kirin. Li vê dera xelkên bajarê Hesekê daketine xwepêşandanan saet derdora 12 û nîvê şevê ye. Li hemberî wan kiryarên ku bi ser komên hikûmeta Şamê ve ku destdirêjî xwîna dayikên Kurd hatiye rijandin li vir bang dikin. Em ji bo wan kom bûne, em vî tiştî şermezar dikin, em qebûl nakin. Yanî ev tiştê rezîltî bi van dayika dikin, em qebûl nakin, qet qebûl nakin. Ji ber me ev tiştaya nekiriye, me fikr û siyaset û exlaq da wan, me got ev tiştaya nabe. Ka rokê ji roja ke parstina gel me ev tiştaya kiriye, me ev rengaya ti derê meşandiye. Me ne meşandiye, ne medenî û ne eskerî jî. Yanî em wan şermezar dikin, em ji hikûmetê dixwazin ev tiştaya, ev fitnaya bimrînin. Ev kesê ku wilo dikin fitneyê dikin ku ji wan bin, ji eskerê wan bin yan ji miletê wan bin, ser wan bisekinin û teqîd bikin û muhasebe bikin. Baş ka em em xorto tu çawa yî? Ka were ay ber ahwa bi. Çawa yî? Ber qisê min de be. Tu çi dibêjî? Peyama te îro çi ye ku Em dibêjin em vî tiştî qebûl nakin û her dem em ê Kurd giş bi hev re bin em yekin. Û tiştê çê bi bi serê her kurdekî tê ser her serê kurda giştikî. Em qet qebûl nakin, qet qebûl nakin, qet qebûl nakin. Gelek spas. Niha demjimêr yek û nîvê bi şev e. Xelkên bajarê Qamişlo, taybetî jî ciwanên bajarê Qamişlo li hevdu kom bûn û xwepêşandan li dar xistine. Ban dikin hikûmeta demkî ya Şamê ku sînorekî ji van kiryarên ku li Til Hasil û Til Eranê têne pêkanîn di heqê gelê Kurd û bi taybet ciwan û dayikên Kurda de êdî sînorek jê re were dayîn. Taybetî jî destdirêjayiya ku li ser jinan hatiye kirin. Niha hejmareke ciwan di vê derengiya şevê de li hevdu kom bûne û dixwazin helwesta xwe li beramberî hikûmeta demkî ya Şamê raber bikin. Hûn dixwazin çi bêjin? Daxuyaniya we çawa ye? Ji xwe destpêkê de em spasiya we dikin. Em wek ciwanê Qamişlo em vî tiştê ku li gundê Til Hasil û Til Eran hatiye di dê dayikê me hatiye lêxistin û çikirin em vî tiştê qebûl nakin qet. Em wek ciwanên Qamişlo em îlana seferberiyê dikin. Heya ku ev êrîş li ser dayikê me û ciwana hebe em vî tiştê qet qebûl nakin. Li gorî agahiyên ku ji nava Til Hasil û Til Eranê ji bo me hatine ragihandin ku heta vê kêliyê metirsî li ser her du deveran heye, li derdora gund hemî hatiye dorpêçkirin û diyar e ku metirsiyeke gelekî mezin li ser xelkên ku di wê derê de jiyan dikin heye. Ji bo wê jî bangewaziyên lezgîn têne kirin ku êdî demildest bikaribin sînorekî ji van kiryarên ku di derheqê gelê Kurd li Til Hasil û Til Eranê têne pêk anîn deynin. Jina Kurd xeta sor e. Jina Kurd xeta.